xebatkarên Xeber TV, silav û rêz, êvar baş. Temaşevanê hêja em dîsa bi bernameyekî nû bi navê dûr îro bi we re ne. Bêguman mijarekî nû û mîvanekî tevlî mîvanekî nû. Mijara me pûtikek e. Pûtikekî bîranîn e. Bîranîn wekî hûn dizanin ev tiştê ku dema borî de bûye. Bi navekî din, bi gotinekî din duh ye. Lê eger ku em duh nezanin îro jî nikarin bizanin. Ji bo wê bîranî gelek girîng e. Lê hinek kes hene ku bi kesayetiya xwe de rewşa demê bi bîranînê xwe wek nîşanekî belge tînin. Lê ev bîranîn dibin rûpela dîrokê. Saya wan de em dikarin dîrokê nas bikin, ruhê demê nas bikin û rewşa demê nas bikin. Em behsa behsa bîranekê wisa dikin. Behsa jiyanekî tişi tijî û hînker dikin. Em behsa gundekî navbera gundekî Haysivê û heta Stockholmê jiyanekî derbas bûye em behsa wê dikin. Lê ev rêwîtiyê ne rojkî du rojkî ye bi dehe salan e. Ber bi Estengal hatine, ber bi serbin û binîbin û gelek tiştê baş û nebaş rastê hatine. Em behsa wê dikin. Li xwe navê Pûtikê jî li Heysî heta Stockholmê ye. Lê em dîsa jî îro vê gavê li vê bernameyê xwe de rasterast xwediyê vê bernameyê diaxifin. Mîvanê me xwediyê vê bernameyê ye, xwediyê vê bîranînê ye û ew bi xwe nivîsandiye. Mîvanê me hêja Birêz Kazim Bûzak e. Em tev li wan tev li wê diaxifin. Em dipirsin ew jî bersiva me dide. Mamoste tu xêr hatî. Spas, spas dikim. Serî de ez bibêjim gudarê me û kesên ku amadekariya vê programê de cî girtine ket dane spas dikim, silav dikim. Ez gelek kêfxweş im ku em îro rast hev hatin tev li we tev li te yanî ser vê kitabê em diaxifin ji ber ku min kitab bi kêf xweş xwend. Bi kêfa min gelek pê hat. Wekî din jî kitab ji ber ku kurdî ez te pîroz dikim. Ji ber ku kurdî ev manayekî gelek bi watekî gelek girîng e. Wê salê dawiyê de, salê 20 sal 20 salan dawiyê de hinek kes kiran bibe jî hêdî bibe jî dest bi bîranê xwe kirine. Lê dema me de, dema me de, dema me ez dibêjim yanî heftî de, heştî de li dîroka Kurdistanê Bakur de ev qas kes bîranê xwe nenivîsandîbû. Ev jî gelek tiştekî bi kêmasî bû. Yanî me nedixwand. Pir kêm. Lê îro Çi xweş ku merivê wek ve dîsa jî yanî kêm be jî hûn dîsa dest bi bîranînê xwe kirine. Saya wê bîranîna em gelek pir tişt fehm dikin. Dikarin dikarin heya tiştekî bibin, heya rê wê demê bibin û heya wê rewşa wê ji wê demê bibin. Pirsa min te re ev e, pirsa yekem. Tu gundê Heysîbe li dayik bûyî, tu ketî riya şev û roj xwendiye, çûye bajarê cuda bi cuda xwendiye, dibistan heta dibistana mezin li Anqarê xwendiye tu bûyî mamoste. Wekî din jî tu karê xwe yê siyasetê te paşê nemaye, nemaye. Hezar û em tên 1969 Dereko tê damezrandin, Tu dibî endama Derekoyê. Ji ber ku Dereka Dereko dîroka Kurdistana Bakur a qonaxekî giring e. Endambûyîna Dereko ji bo min yanî ez xwe re bêjim gelekî giring e ew qonaxekî yanî li hember asîmîlasyonê helwestekî netewî ye. Wala yek jî tu yî. Pirsa min ew e û ez merak dikim gelo çi li ser jiyana te re Tesîr bû ku tu bi zû ve bûyî endamê Derekoyê û li hember asîmîlasyonê bû re gihîştî helwestekî netewî. Kerem ke. Ez Dêrsimê me, navê mezra min Haysiv e, ser pirtûkê hatiye nivîsandin. Lê jiyana min a ke gelek Kurdê welatparêz bûye du parçe sê parçe. Heta 35 saliya xwe li Tirkiyeyê jiya me pişt wê 12 Îlonê hatiye. 12 Îlonê 1980 de hukma faşî hatiye ser hukmê. Dewletê, hikûmetê piştî wê ez derbazê Sûriyê bûme. Li wê derê selama me ber nexweşiya birayê xwe hatime Swêd û min li vira îltîca kiriye, pasaport girtiye li heta niha jî li vira me. Bona wê bûye sê parçe. Jiyana min bûye sê parçe. Ez dixwazim qala wan bikim. Dibistana Evlîn min gundê xwe de gundê xwe Hulmanê de min xwe. Mezra me girêdayî Hulmanê û 4 kîlometre dûrî wê û em her roj diçûn dihatin. 5 salan em çûn hatin. Piştî ki min dibistan qedan hal wextê malbata me jî mala bavê min jî ne baş û bona wê du kesî nedikanî here bajar dibistankê bixwînî. Birayê min wê wextê diçû mekteba Navîn li Xarpêtê dixuyan Mistefa. Belê. Boy du kesan newkna bona wê min cehd dikir ki ez azmûnê îmtihankê bidim Leylî bixwînim. Warnewî şansa min xwendinê tune bû. Bona wê hemû dibistanê hewn yê Leylî mecanî min giştiyan re miracat kir. Mesela yek boy eskeriyê leşkeriyê yanê Lîsa leşkerî hew bona wê gerê do bişira Diyarbekirê te rapor jî bigirtana bo seqetî heye tune laşê te de yanê wan rapor dixwest bona wê ez tenê zarokî 12 salî ez ta heta Diyarbekirê wê heftê çûm heta Qowanciyan 30 kîlometre rê çûm peya çûm ji wê jî siyar bûm çûm Xarpêtê trênê çûm Diyarbekirê tenê yanê ji gundê xwe derneketime zarokî 12 salî kanî heta wan dernehere bavê min him ji ber kar û barê gundayetiyê him jî alîkarî pere nedikanî yani nedikanî mesref bike. Bona vê em çûn derê me rapor rapor jî negirt. Em çend rojan li wê man perê me xilas bûn. Tev du sê hevalan em çûn cem şaredariyê. Şaredariye Diyarbekirê. Şiyandin li Mêrdîn Kapiyê cî kewû em şiyandin wê derê were digotin feqîrxane. Yani yê feqîr û bêkes wê diman. Em çûn sê çar rojan li wê man. Dûra me re bilêt girtin em şiyan Xarpitê. Ku herin herin şaredariyê Xarpitê wa bişinî gund. Wa bişinî mala wa. Neyse em heta wê derê çûn wê derê jî em çûn mala xwe. Piştî wê ez ketim azmûna mamostetiyê ya Akçedağê yê şeş sali Leylî. Min ew qazanc kir. Direkt çûm wê derê. Ketim îmtihane. Li derê me qazanc kir. Piştî wê hatim Bîngolê, Çolîgê, gundê Mirili, Parkangokê du salan xebitiyam. Piştî wê çûm leşkeriya Tirkan. Belê. 64an de 23 Avrîlê gundê Parkangokê de min qarna zariyan dayê û çûm leşkeriyê. Berf dibariye wê rojê berf dibariye. Bîra min de. Li Manîsayê du sê mehan me perwerde leşkerî dît piştî wê me vicek kişand ya jî kura kişand ez çûm evikê çûm İzmir Bornova Hacılar Qirê evikê dibistana evikê hebû çi dibêjî dibistana aliyan hebû yani yek nivîs xwendin nedizaniye Kurd Belê belê. Dibistana alî dibêjî belê. Alî. Belê. Min mamostetî kir salekê. Piştî wê tayîna min derket çûm Hatayê Altınözlü gundekî Kefer Abîd gundekî Ereban wê derê salkî li wê min xebitiye xebitiyam. Leşkerî qediye ez vegeriyam evkê. Piştî wê cardim min Bîngol xwe satim orta bajêr de nav bajêr de Yenîşehîrê de min ev kir. Piştî wê axtekî çûm Du salan li wê xebitiyam, piştî wê çûm evkê, çûm Gazî Eğitimê, yanî perwerda bilind li wê derê. Tabî axtek em li gundûn jî, li welatûn jî hîna neçûn dibistanê jî me kovarê rojnameyê çep digirtin, dixuyandin. Birayê min jî wê demê çû unîversîteyê, hevkî rê me nîşan dida. Yanî wê demê de jî hevkî me berê xwe da û çepçitiyê, berê xwe da û netewîtiyê. Piştî wê axtekî çûn dibistanê jî me hindik derdora xwe de Kurd nas kir. Yek li Kurdistanê hatû me tevan hevkî têkilî danî. 69an de gelek ku çêbû. Me tabî üniversitede de jî hinek heval nas kirin. Xebera me bû ki dede ku çêbûye. Em çûn bûn endam. Me li derê kar û bar girt. Wê demê yanê hindik hevalan a ke ewik Kesî kesî ewik nedikir. Yanî bona ki tesîra çepê Tirkan ser hemû dibistanan hebû, yanî ewik nedikirin. Wextê hember dedo ku jî antîpatîk hebû. Hatta. Rojê Hüseyin Cevahir û Doğu Perî Doğu Perîçek Ertuğrul Kürkçü hatibûn komelê hatibûn gazeyê li derî civîkê de bas kir yekî pirsiye dede ku hatiye çêkirin çi difikirî tu filan wî got ki dede ku ku faşîst e diayîne û weke faşîst e merî gerê tawir bigirî hember wî. Belê, belê, belê. Ez hember derketim. Got çi dibêjî ya? Çi ew ke yanê çi belgê şertê wan heye ke bibin faşîst ya jî hember we ew bikin. Tu ew tekî. Got endamê min ez endam im ama tiştî war tune bû ger hûn bin dost. Xasen tu tiştê din jî bibêjî Husên Cewahir müdaxele kir. Got Ertuğrul em dû re bipeyvin. Got tu hevkî tiştê şaş dibêjî. Husên hember wî derket pişt wê sikiniye. Yani üniversite weşanê çep atmosfera üniversiteyê li min tesîr kir. Yek jî me zaten zû da Kurdayetiyê xwe em hesiye bûn. Me dizanî ke em Kurd in, diya me Kurd Tirkî nedizaniye. Em çawa dibin Tirk? Diya me gotin Tirkî nedizaniye. Yek jî torêk min got em weşanê çep re vekirîne, dixwînin, ew dikin. Yani li Bîngolê wê demê du heb sê heb kovar dihatin li derê. Ant ya jî. Hindik rojnameyê akşamê Cumhuriyetê nizam Milliyet dihatin. Me hindik tişt me digirtin. Yekî difirtin digotin hûn çima vanan digirin, çima vanan nagirin. Me re ew dikirin. Belê, belê. Yani yani atmosfera atmosfera üniversite ew kî malbatê em ber vê deftan bona ki dede ku jî çêbû me xavit wê derê hemen em em çûn yani em hemen çûn bûn endam. Yani balkeş ji bo wê min pirsî yani bi rastî balkeş bû yani wê demê qasî ku min xwendî yani mesela her kes cêr û cor çep û rast hemû yani li ber dora bin tesîra Tirkî de mabû. Yani eger ku tu çepî çepa Tirkî, eger ku tu rastî rasta rastgirê Tirkan in, eger tu dîndarî dîndarê Tirkan in her tişt wisa bû. Ji bo wê belê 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 ji bo wê deleqo gelekî giring bû qonaxekî muhim bû yani navbera wan yek çû tu bû ji bo wê min pirsî yani balkêş e. Ev çi dizanî yani piştî we jî yani mesela bêjin wê demê KDP hebû tenê li Kurdistanê wek partî Li ev jî mesela dûr disekin. Yani ev bin tesîrê mesela çepê Tirkan de bû, em bêjin sosyalîzm û welatê din em Che Guevara nas dikiran lê em Barzanî nas nedikiran. Yani Mistefa Barzanî Seyid Riza nas nedikiran, Şêx Seîd ev qes nas nedikiran lê em Che Guevara baş nas dikiran. Nizam Hoşî min yani ji bo em pirsî tiştekî balkêş bû. Em berxa nedidî erê. Belê belê ji bo wê yani gelek giring e, gelek muhim e. Yani pirsa min re ev e mamoste tu dibî mamoste û tu Kurdistana gelek jiyan tu mamostetî kirî dixebitî bajara me de jî yani Bîngolî Çewlîgê ez Çewlîgê me li wir de îşte mamoste kiriye û cara yekem tu wir hinek hinek merivên navdar hûn hevdu rast hevdu hatine wala yek jî kek Zekî Atsiz e. Zekî Atsiz ji ber ku ez nas dikim hem bajariyê min e gelek bi silav hurmetê xwe dîsa jî yad dikim. Merekî gelekî yanê navdar bû. Ez jî her tim bi bîr tînim bi silav rêz bîr tînim. Pirsa min ev e kengî hûn rast hevdu hatin û sedema ku hûn têkilî danîn sedem çi bû yanî? Ez jî bi vê minasebetê Zekî Atsiz bîr tînim û Hürmet rêzê xwe beri dişînim. Belê. Zekî şêst nehan da, şêst heftan heştan da wexta ke ez li Bîngolê bûm min Saît Aymaz nas kir. Wê demê got Zekî qala Zekî kir. Zekî herhalde ew ki bûyerek derbas kir û hundir de bû. Me pirtûkên lîseyê vê re birin bona ku bikevî azmûna lîseyê, bikevî îmtihana lîseyê. Belê. Piştî wê 1970 de ez hatûm Bîngolê vê wextê birayê min li Bîngolê mamoste bû. Ez çûm mala wî 69 yan jî heftê. Li wê derê min dî min Zekî min li wê derê dî têkiliyê wan gelek baş bûn, gelek îhtiram, gelek ewik bû. Yani me nasî da hev hevkî wê demê zaten war ewkek gelempêrî hew pêşverûtî ki war ewik hebû gelempêrî hebû. Yani têkiliyê me çêbû dûra li Ankarê wexta ke ez Diyarbekirê hatim avetî ji mamostetî hatim avetim ket hundir derketim çûm Ankarê mamostetî avetim sê çar mehan li wê mam wextê Zekî jî hat wê derê. Ev Mutevellîzade İsmail ev hebûn. Riştî. Belê, belê, belê. Em jî yad bikin. Em jî yad bikin. Belê, belê. Zekî hat wê derê em hev reman çend mehan dûra Diyarbekirê. Hat tu Diyarbekirê dizan. Wextê Zekî Diyarbekirê jî cem ma hatta demekê belavok Bîngulê belavok belav kirû ya jî belavok derxistû derheqê karkeran de salikê ceza girtû bona wê lê digeriyan lê digeriyan Zekî hat wê derê xwe lê dişart. Em hev re hûn tim em hev re hûn Ve torê yani ki dura bû kes sendikayê hatta me ev kir hevala yani me ev kir li derê kes sendikayê bû serokê genel îşê li derê gelekî kar û bar kir dura ev derbaz rojhelat bû em jî çûn rojava me li derê carin hev didî hat li derê. Belê belê. Yani hûn zû bi hev nas kirine yani. Tabii tabii em zû bi hev nas kirine. Ev jî yani bû sedem hevaltiya we heya dawiyê jî hûn ev re heval bû bû. Yani ji bo wê bala bikişand. Piştî jî karim bibêjim. 75an da 75an erê Mistefayê me li Solxanê bölgeyê mamoste û li derê ew girtin hundir. Hatta sê çar heval jî çûn ziyaretê wî vegerê rê da Solxaniyan rê biriyan li wan xistû. Yek jî nava me Azîz Azîz paşnavî min bîr kir Azîz yekî Kemal Yüksel sê çar hevalê yanê. Wana li derê ê pê ew dikin. Zekî çû zerî Mistefê tevîjana wî girtû anî mala xwe. Ez ji Dêrsimê hatim li derê. Min ev dîn me car de hev re girt em çûn Solxanê ketin mehkemê. Mehkeme wî dadgeha Mistefê de jî wî ew azad kirin berdan. Yani me zarî û danî û derê em vegerî hatin. Yani dixwazim bibêjim ki Zekî rastî yani xurt û berxa dida. Çavtêr û merd û yani ewk nedikir. Xwe neda paş. Bo hevala xwe canê xwe feda dikir. Na na belê belê ez jî baş nas dikim ji bo wê min pirsî. Yani bi rastî yani şira xwe gelekî giring bû. Yani li Çewlîgê de li Çewlîgê de gelek ked emega xwe ji bo dîroka şoreşvanî gelekî giring bû. Yani ji bo wê ji bo wê pirsî. Yeka din piştî heta 1980 de tu li Kurdistana Bakur de yani an legal an illegal tu dixebitî Diyarbekir ev bajarên din de li piştî 12 îlanê me her kesî bî illegal û tu jî vir de vir de dawiya dawiyê tu terî Rojavayê. Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê de me pirtûka te xwe tiştekî balkêş bû. 12 meha Qalûnê de li Qamişliyê de komkujî tê li aliyê dewleta Tirk re cûnta Tirk re li sîndor dervayî sîndor komkujî tê peydakirin. Ev jî li ser rêxistinê rêxistinê Kawa endamê Kawa bi dehan de endamê Kawa hat kuştin hat şehîd kirin. Wê şevê tu pirtûka xwe de dibêjî ku me dengê çekan bihîst. Dengê çekan jî me re hat me me bihîst roja din jî me gelek yanî me agatarî bi ser bin û me çi bûye çi nebûye me bihîst ku tiştekî hatiye tiştek hatiye qewînî me bihîst. Ez dixwazim te re bipirsim tu dikarî behsa wê şevê bikî çawa hûn dengê çekan bihîst li hûn li ku derê bû çi qas dûr bûn çi qas dûr bûn. Pênc heval yani hevalê PSK çûn mala hevalekî pêşverû li derê diman deng dihat. Yani evkê me mala me gelek dûr e. Ew cirnik dibêjin gelek dûr e. Çend kîlometre dûrî evkê ye. Lê disan jî em hatin mal me deng bîst em nizanin çi ye çi ne. Me digot belkî kesekî qaçaxçîtiyê dikin qaçax derbas dibin ew in. Dûr e. Belê, belê. Cîranekî me heye Seydayê Keleş. Ew ew jî dostê wê partiyê û ew hat got ya îro li derê Cirnixê got meriv hatine kuştin got. Got Kurdê me got li derê Malkê de hûne mala Remezanê Kavreş got li derê hatine kuştin got. Tirkan kuştiye. Me wê torê bîst me zêde ew nekir. Zaten wê demê jî em jî nûne ev kê me jî hûviyê me jî tunin yani nasname me jî tunin em vêşartî diçûn dihatin. Me zêde dernediketin derve. Lakin wê demê hevalek li evkê û navê wî Şemal û herhalde hevalê yekîtî wî gelek alîkarî kir. Çû hatin ew me xeber vasita wî digirt. Belê, belê. Yani çiqas hûn çiqas dûr bûn li wir? Yani Çawa? Hûn çiqas li wir dûr bûn? Wallahi ez jê wî rind nizanim lê em pê 6 kîlometre rehet heye torê kir bêje yani. Ez jê nizanim ku derê. Na na ji ber hûn dengê çekan bihîstine ji bo wê pirsî yani dengê çekan hûn bihîstine. Şev şev bêdeng û ta tune û yani wê derê Wexti bombe û çek û yani miletî girtû xwe miletê dorê digot digot sînor çek dengê çenga tê herhalde digot ew dikin. Yani Kurdê wê derê digotin. Digotin herhalde kes serbaz dûyî evet teqin şê dûyî. Piştî hin jiyana xwe li wek siyasetmedar li Kurdistana Rojhilat Rojava û li carna jî çûn Şamê li Şamê jiyana xwe domîne. Li wê demê dîsa tiştekî balkêş e bin tiştekî li navçeyê de li şerê Palestîn, Filistîn û Îsraîl dest pê kiriye. Hûn jî li wê demê li wir bûn. Li bêguman wê demê hemû rêxistinên Kurd bêşik bêguman li alîkariya Palestînê, Filistînê dikin. Ez ev bi salan jî wisa bû. Îro ez difikirim meraq dikim te re dipirsim kek Kazim. Gelo ev rewşa me, rewşa hemû ev helwesta hemû rêxistinên Kurd gelo rast bû an şaşikî hebû? Ez meraq dikim. Yani ev çi bû? Yani me bêguman hemû rêxistinên Kurd çavê xwe digirta bêşik bêguman alîkariya Palestînê dikir li hemberî Îsraîlê. Erê. Yani îro tu dibê çi? Îro ev rast bû yan ne rast bû yan jî şaş bû yan demê wê demê gelek kadro hatûn anî Sûriyê anî Şamê ya û te Rojava yani millet partiyan dixwest ku wan perwerde bike çekdarî hewkî perwerde bike belkî li Tirkiyeyê kêrî tişkî bê. Yani planê hemû hareketan hemû tevgeran wisa bû. Lê Dûra qeyd kirin ki ew biha ye yani hevalê Filîstînî jî şovenîzm dikirin. Rastî qey carekê jî qala Kurd û Kurdistanê nedikirin, nedixwestin bikeve pêş jî. Yani wê demê jî wê demê jî em nav xwe de peyivîyan, em hindik li hember bûn, me rexne dikir, hindikan jî ew dikirin. Wê demê jî yani ez Neçûm wan kampan. Ew kampeke nêzîkî Beyrûtê û li wan wê derê şer derket. Ez wê derê nebûm wê demê. Lê ema evkî Şamê de em jî çûn li wê derê. Dûra em çûn ziyaretiya wan hevalan. Me wan re peyviyan. Me got ya ser axa xelkê mirin ne bike yani em ser axa xwe bo axa xwe em bimirin. Ema li vira heqê me neke em li vira bimirin. Nav hevalan de ew peyva me derbas bû. Yani ew kî min nehat Wê de wê de min jî min ew nedikir. Min tasvîp nedikir. Wê de min jî min tasvîp nedikir. Helwestekî baş bû de dengê we kêm dihat. Herhalde kêm dihat. Dengê we dengê we kêm dihat. Yani bi rastî kek ez ev ne Rojava de berê Rojava li Tirkiye Kurdistana Bakur de jî em yani tê bîra min yani hûn baş dizanin İşte çavê xwe digirtin li hember İsraîlê li tev Palestînê alîkariya Palestînê dikin. Yani Bismillah, Bismillah, yê Bismillah kardani ya. Erê rast. Yani ben yani em difikirim ku yani bi rastî yani ev tiştekî yani mezga me de yani bejoy me de ev tiştekî gelekî şaşî bû ji ber ku em nizan em İsraîl de çi dixwaze. İsraîl dixwaze Kurdistan bibe xwedî dewletê em dîsa dijminîya İsraîlê dikirin. Me dîsa dijminîya İsraîlê dikirin. Ev jî wisa derbas bû. Nizanim yani şaşî gelek kirin. Ya her tiştî me Kurdan çepê Tirkan lê tesîr dikir. Wê rojê min televîzyon min Facebookê de qey tevîkê kir ev Barış Yardak çi ye ya? Çi çi ke? Barış Yardak nizam çi. Ew dibêjî ya dibêjî hefteyê de şêstê de hefteyê de em hemû li hember Amerîkayê bûn. Na Kurd me Amerîka dun dost nizam dun çi digo acayip e digo. Ya min got merî jî bipirsî pekî Tirkiye pênce dudiyan vir de orta ve NATO'ya NATO'da endam e cem Amerîkayê skî tu çima wî navêjî tu ew dikî. Nabêje, nabêje. Yani ew mejiyê me û tevgera me ewkê me bin baskê Tirkan da bû. Lumanê. Rast e, rast e. Yani deve ew parast, ew hevkî azad kir. Deve ku hem kadroya xwe parastin hem jî tesîra wan şikand yani. Deve ku tesîra wan jî şikand. Rast e, rast e. Ji bo vê yani qonaxa Akı Kurd. Dîtinik derxist ortê, ew kik derxist ortê. Wî şaş tiştê şaş dibêjin ku hember wan derket yani bona wê deve ku yani dengekî cuda derxist hember wan dengekî cuda derxist loma jî Ertuğrul Kürkçü digo ferqê vana faşîstan tune digo em gerê hember vana jî şer bikin war digo. Îro îro jî dîsa Ertuğrul Kürkçü wek merivê wek Ertuğrul Kürkçü rola xwe dilêzê yani rola xwe dilêzê. Lê piştî wê jî hat ewikê du caran bû Parlamenter. Piştgiriya Kurdan li İzmir û li Mersînê du ciyan bû parlamenter. Belê, yani, belê. Yani, yani lîstik ser Kurdan gelek fire û xwe nûve dike, yani nû dike. Yani ev jî vedigere, lîstik jî tê veguherandin. Ne lîstikê wek klasîk, lîstikê nû hene. Her tim lîstik nû hene. Lê baş e ku ev merivê wek ve nirşêwe û ev kesê îro Hinek çiqas kêm bibe jî êdî haya wana hene. Haya lîsik xirab û baş û nebaş hene. Ev jî tiştekî wek me ya hevî ye, tiştekî baş e. Saya we de yani eger ku hûn ev tişta nejiyana me jî îro xwedî tiştekî ev yani îro xwedî ev tiştekî giring nedibana. Yani ev jî tecrübe bû yani tecrübe bû. Keka di piştî Sûriyeyê Ez bide rasta yani kitaba te de rasta tiştekî têm kek Mistefa Bilaq nexweş dibî li tere Stockholmê ez wî dîsa jî yani bi baş nas dikim kek Mistefa Bilaq yani ez ji bo nasîba min ji bo wê ez wî jî yani bi silav rê bi bîr tînim ti carî bîr nakim ji bo wê em Çend çend caran bi axifî jî bîranînê me jî hene. Qem min pîr re nare. Ez ez dibêjim rind ku baş e ku em hev tu nas kirin lê kêm bibe jî me ev gelek me axifî yani ez roj bibe ez dûr dirêj qala wî dikim. Nexweş dibe tere Stockholmê piştî vê nexweşî tu jî tere Stockholmê ji bo kek Mistefa li wir dest bi jiyana nû dikî yanî bibe nebê dest bi jiyana nû dikî heya dawiyê vefat kirina kek Mistefa tu li wir î. Rojên dawiyê de yanî tu li wir î, xanima we li wir î, zarokê we li wir î, birê we li wir î. Birê me li wir in. Belê, belê hûn hev tevlî kek Mistefa yanî hûn parve dikin. Ez dixwazim te re bipirsim ev rojên dawiyê helbesta kek Mistefa çi bû an tiştê ku balkêş ku digotan a wek wesiyet bêjin wek tiştê ku balkêş digotan çi bû tu dixwazî te bi me parve bikî? Mistefa li Kurdistana Rojhilat û li wê nexweş ketû. Tabî doktoran hevalan re diziyan gotu gotu nexweşiya Mistefê ne baş e gerê ji vir re here here Ewropê. Tabî derketin ji hevkî zahmet wî wext digirî lê dixawitu vira hat Sûriyê hatû civînekê me hev didî min got em hevkî bigerin sohbet bikin got ez nikarim ez nexweş im. Wê wextê min ferqî kir gelek ew ke duruma wî ne baş e. Dûra hat vira min namek girt ji birayê xwe yê Londonê wî jî gotu gotu rewşa wî ne baş e me telefon kir Sekreter birêz Kemal Burkay re me ew kir, me got vê tor ez dixwazim bê min derê, wî jî got were, got Mistefa duruma wî ne baş e, got tu bê rind wî, wî jî got got were. Şeşê mehê de, şeşê adarê 84an de ez hatim vira, mehekî em li cem hev man. Yanê pêş de qe ne belûk nexweşiya wî qe xuya nedikir. Pir rehet û pir ew ku tenê Dora çavê wî ev spîcik zer bû were bû. Axtê ki negotin ez nexweş im te ferq nedikir. Lê her ro çû şiva diçû şiva diçû. Axaftina xwe de digo digo vê tora nameşê digo. Me Kurdistan vala kir em hatin vira. Digo giş poşman bû. Îlla bên Kurdistan em çima hatin. Yekî va partiyane digo vê tora ew nawî yanî gel wê derê hember dijmin tenê hiştine me xaftiye vira. Lê dijmin firsend nadiyê xelk xara partîkê çêke. Vê tora navî yanî vana vê tora navî yanî meş nameşê vê tora nameşê gerê partî bifikirin xwe bifikirin. Hevkî wî jî hindik gazinê din jî kirin. Yanî ne baş e rind nare em çi dikin çima li welat min in. Yanî Rexne wê torê lê vê dawiye jî zaten herçî çû evkê xwe mecalê xwe kêm dibû. Peyva wî ew kî wî jî kêm dû. Yani me dû çawayî dû ji du xerabtir im. Her roj bersiva wî war û war war roje du sê rojê dawî artık nedikanî bipeyivî yani war ew bû rastî. Hatta doktoran dîtina wî jî hatin jî rexne kirin. Carkê cîgerxûnê rametî tev hindik akraba dostê xwe hatû ew zorê me girtin hundir. Yani birayê min Swêdî zanî hevkî ew kirin war ne de deqan ket hundir hevdu dîn derketin çûn. Akî din qedexe danî min digotin ewk mekir nerehet mekin zaten nerehet e ne baş e digotin duruma wî ewk mekin. Yani wê torê. Belê belê pir zû yani ev nexweşiya xwe pir zû dest pê kir û pir zû yani ev qas dirêj nebû dirêj nebû mixabin. Na rast e rast e. Lê wî li Kurdistanê ew kir û Kurdistanê wext derbas kir û li derê nexweşiye pê şeş mehan nekaniye derkevî derva yanî. Rê nebûye. Bona wê wextan me kir. Çunki hevalek li derê war bas dikirin. Mesela Ramazan Adigüzel jî, Bilingaz jî, birayê min jî li wê derê û Faîk Bazen jî yek li wê derê, grûbek li wê derê û giştiyan jî digot yanî. Digot wext nedîn. Derketinekî zahmet bû, dereng derket. Axtek hat vira jî digot gelek mesafe girtiye. Wê demê evkê tibê jî gelek paş ve bû. Yani gore îro gore îro paş ve bû. Niha li vira çend hevalan em nas kirin ji Hindistanê nizam ji vir wê hatta Kurdkî me ji navanda kezeba wan ê reş guherîn yani ew kirin dijin pêwan dijin îdare kirin. Yewan jî ev nexweşiya ew çîroz û ew guherîn. Kezeba reş guherî. Yani îro hinkî bûye baş pêş ve şûye ji tu dibêjî ev Tabii tabii gore gore wê demê 84an gelek tip gelek pêş ketiye. Yani Belê belê. Nakil dike, ameliyat dike, nizam çi dike herî. Rast e, rast e. Rast e. Piştî tabii ev çi birin oxirê welat kirin. Welatek Meşiya welat em çar pênc bira li vira gihîştin hev. Serewikê lê me kesî nedikanî em herin. Me şiyan li derê li Îstanbulê hevalan, hevalê partî û akraban girtin birûn. Donzdehê mehê de birûn ew kirûn, binax kirûn. Kurdistanê binax kirûn. Erê. Bel tiştekî bala min dîsa dikişîne wê demê mesela lema nexweşiya xwe de bi rastî Kek Mistefa pir pêkelok bû. Li dema ku li welatê ev gund mamostetî kir, li gundê Karêrê Şînayê de mamostetî kir, zivistankî qasê belkî em ba hev sekinî. Pir pêkelok bû. Yani ev tiştekî digotan bi kelokan digota meriv hem dikeniyan hem jî zêde fikirandin. Yani ne ji bo tenê kenan Hem hem me dikene hem jî me difikire ya va mana wî çi ye? Yani li wir de jî tiştekî pêkelok gotibû ez dîsa keniyam bi rastî dîsa keniyam. Lê tiştekî din heye ew qas xwarin heye la bela xwarin de tenê hinlar dixwasta hinlar hinlar xwastiye. Erê. Yani ew jî bala mate û wê demê hinlar li Stockholm hinlar tune bûye. Me nedî tune bû erê em gelek pêketin. Belê. Me nedî dûra me pêda kir vir de wê de lê ema ew nebû zêde fayda xwe jî nebû yani. Yani belê belê yani xwastana wî ew be yani. Daxwaziya wî pêk anî. Belê belê. Kek Kazım ez dixwazim ev pirtûka te re yani bi xwe hemûya xwe ez dikim pirtûka te re tu bi xwe kerema xwe parçekî bixwîne me re. Baş e. Hmm. Duê li Kurdistanê heyvanê me jî bi tirkî deng derdixinin. Piştî demekê hatine Swêd min li dibistanekê qeyda xwe çêkir dest bi xwendina zimanê swêdî kir. Lê ji ber xebatên partiyê pir caran ez nikarim herim kursa swêdî. Piştî ku min pasaporta swêdî girt êdî ez diçim civînên dervayî Swêdê jî. Hin caran civînên me du sê hefte wext digirin. Di vegerê de min nedikarî di eynî sinifê de dom bikim ji ber wê me her car sinif digiharî. Di sinifan de ji cûre cûre welatan mirov hebûn. Dema ku me welatê xwe, welatê ku jê hatine Kurdistan dianî ziman, ji alî hemwelatiyên ji welatên ku Kurdistan di nava xwe de parve kirine, yanî Îran, Ereb, Tirk, rastî dijitiye heme derketin, rastî dijitiyan dihatine. Wan jî weke dewleta xwe Kurd û Kurdistan înkar dikirin, sinif jî dibûn cihê nîqaş û guftugoyan. Rojekê wisa piştî nîqaşê mamoste ji xwendewanan xwest heywanên welatê wan çawa deng derdixinin, em wan teqlîd bikin. Ker çawa dizirê, kûçik çawa dirê, dîk çawa ban dide, ga çawa diqurê û yê din. Xwendewanan bi dor dest pê kir, piştî xwendewanê tirk dora xwe derbas kir dor hat min. Min got, Mamoste, bo ku li Kurdistanê bi zimanê kurdî peyvandin qedexe ye, heywanê me jî tirkî deng derdixinin. Ew jî hevalê tirk nîşan da. Xwendewanan pê keniyan, ew henek xaşa hevalê kurd çûn. Gelek pakêş bû, gelek pakêş bû. Rast e yani. Gelek pir tiştê xweş yani mesajê xweş tê de yani. Meriv nikare bernamekê de hemûya cî bigire. Kek Kazım heya îro heya îro gelek tiştê erênî û neyînî hûn rasta jê hatin li warê siyasetê de li Kurdistana Bakur de li gelemperî li Kurdistanê de. Yani eger ku em îro binêrin tu rewşa îro Kurdistana Bakur an jî gelemperî siyaseta Kurdistan tu çawa dibînî? Li erênî û nerênî neyênî û kêmasî çi ye? Divê em çi bikin? Li gor tecrûbe te dipirsim. Divê em çi bikin? Çi dikarî me re bêjî yanî? Ya gora dîtina min pkk ya deredorê pkk, HDP li Kurdistanê bê alternatîf in. Lê ew jî weke ewik temsîla Kurdan, pirsa Kurdî nakin. Dibêje em dewlet naxwazin, al naxwazin, marş naxwazin lê tu çi dixwazî? Tu bela dixwazî, tu çi dixwazî? Wî naxwazî, wî naxwazî, tu çi dixwazî? Lê grûbê din jî nikarin bibin alternatîf. Bo ku bela vela ne her kesî qasî Komelekê bingehê xwe ancax heye. Yanî gelek partî ji hev cuda jî nafikirin. Ew dikarin bên ba hev giranîkê dayînin. Ev ji wê jî devjêber de her rû parçe dibin, her rû piçûk dibin. Yanî gora min gerê yê heyî yê mayî xeynî PKK giranîkê dayînin. PKK wê wextê kanî rexneyê wan bigirî ber çavan. Yan jî gora wê gavkî bavêjî, xwe rexne bike, tişkî bike. Lê PKK na temam hember dijmin Şer dike, tê kuştin, war xuya dike, lê ema gora min ew tiştêkin ewk dikin kêrî dijmin tê, yanê yê dijmin e, ew kê dijmin e. Yanê axtê ki war ewk dûrî canê îsîn tere, merî dûrî jî alîkarî bike, vana jî kurd in, xwe din kuştin, lê ema qayda wan ê bilind rastî jî ewik e. Hatta ew Duran Kalkan Demkî Osman Öcalan berî wefata xwe gotû a ke partî em pir lê geriyan me nekanî em ewkî wî doz kin. Ew ji kû ye kî ye me nekanî em doz kin. Yanê evkî wî şilovey wî peyvî wî jî hevkî meriyan dike şikê. Yanê ew qeyda wan ê bilind yani komîte navendî komîte merkezî ew biryarek digirin tişteke diwêjin tişteke dikin rastî kêrî Kurdan nayê. Merî gerî wîna bizanî hîşar wî lê Kurdê din jî giranîkê temsîl nakin giranîkê ewk nakin disan biwêjî newêjî yê orteyê ew hene yê evkê yê dikin ew inê. Yani hereketê din tevgerê din hemû qasî komelekê navê xwe kirine evik ama qas komelekê bingeha xwe tune yani Diyarbekirê hefteyş nede partiya ne belkê jî lê ama wextê wana ew bikê wextê ka bên ba hev giranîkê çê dikin giranîkê peyda dûyî lê ama akî din tesîra xwe nabî nikanin balansê daynin yani wê torê gelê Kurd xeynî PKK wan grûbê din bikanin bînin ba hev stratejîkî ew plan planekê daynin. Wê torê ser wê bixebitin. PKK gotinê xwe de kirinê xwe de hember dijmin xuya dike. Lema gotinê xwe de erkê xwe de rastî jî yanê destikê ak destikê dijmin xuya dike. Cem min ware. Ez ware ew dikim. Belê belê. Bi 40 sal bû 40 sal zêde derbas bû li Kurdistana Bakur de şer şerkî gelek kirin hebû. Bin bû nizam çi bû li dîsa îro Kurdistana Başûr da Rojhilate tiştekê tiştek ku baş û nebaş dîsa berçavar e. Lê dawiyê de li ala Kurdistanê li Kurdistana Başûr de darbe darbe bûye li li vir bi navê Kurdistan Hikûmetê hikûmet Kurdistan Hikûmetê li wir hikûmet ke. Yani ev tiştekî mijarekî din e dîsa jî min got ez ji bo jiyana were pirs bikim. Îro mesela ev qas çend sal derbas bû Deqekî bo wî tiştî ez lê zêde bikim. Mesela li derê referandum çêkir, te re çi hember referandum derket. Tu Sincar îşxal kir ku vira ne Kurdistan e Iraq e. Yani tiştî ki wî eleqedar neke wan tiştan destê xwe dikê û kêrî dijmin tê. Ew tiştan jî kêrî dijmin tê yani. Torêk te got li derê çirak hatiye vêxistin. Ew nikarin yekîtiya xwe pêk bînin, nikarin tiştê baş bikin belkî ama lê mafê te tune, heqê te tune ke tu herî tedaxulî karê wan bibî. Wana astengî çêkî wan re. E bixabe, rast e. Yani çi dibe bila bibe mamoste, yani kemasî çi dibe bila bibe, eger ku ji bo Kurdan tiştekî xweş e, divê meriv Bê parastin. Biparastin, alîkarî bike. Yani eger ku alîkarî neke, bila asteng nebe. Li vê şehadetiya te de li Stockholmê tu rasta kuştiya kuştina Çetin Güngöcü, Çetin Güngöcü bûyî. Wê demê tu dîsa wek teserûf tu li wir bû, li ber çavê te de hatibû kuştin. Tu nikarî gicî qala wî bikî yani Pêşeng, partiya pêşeng PPKK yani ji ew ki ekîpê qetiya hûn navê xwe war danî em tevan xebitiya jî me hevkariyê de UDG de ew kir UDG ne tevgerê de falan em hev re xebitiyan. Wan 10 saliya xwe pîroz dikir. Ez xanima xwe keça me jî neh meyînî û me arabe em çûn me ew gudarî kir sekreterê wan derket peyva xwe qediya me got em derkeve herim mal keçik hîn hêşar nebî em herim mal. Em berdêrî û teqiya çek teqiya me qay kir yani ew kê wî ber çavê min e min me ew kir yek ketû erdê Semîr ketû erdê tabî dest wî de ew mekanîzma hatû war paş va ma û bo teq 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 herçî mermî ew kem gişt vala bûn. Dûra wî camê de perçe de xewavit cêr li derê nigê wî jî firiye herhalde Kurdan girt teslîmê polîs kirin girtin birin. Yani wê torê tev hevalê xwe Bakî jî hew Seher jî hew cema ev sê çar kes hûn li derê min torê wî. Ber wê jî me du sê caran hev du dî me sohbet jî kir lê Tevlikê, tevlikê? Ev Çetin. Belê belê. Semîr. Yani hûn Dersim hev du nas dikir yan hûn Stockholm hev du Me hev du nas dikir. Me li Dêrsimê hev du nas dikir. Hatta li gundê wî em carkê çûn gundê wî kurê spî digot li derê mamoste û grûb xwendevanê me jî li derê wî gundê hebûn em hev re çûn li derê me şevkê jî êpê sohbet kir. Ew pirtûka Xidir Mûrat wê demê dest wan da jî dest me da jî gelek ew ku materyal û yani. Yani gelek nêzik jî em difikiriya me münaqeşe kir dû re Kija pirtûk mamoste? Pirtûkekê? Yê Xidir Mûrat. Xidir Mûrat. Belê, belê, belê. Erê. Piştî wê li Dêrsimê em ji hev dûr ketin. Hata mesela neve hev. Em li Ankarê diçûn cîkî ez wî em yek dûrmişkîne me silav li hev nekir. Ew çû cîkî ez jî derbas bûm çûm cî din. Yani war ew ku lê ema li vira me hev du dî sohbet kir. Ev kî du sê caran jî hat cem min. Belê belê belê. Li Sûriye dîsa tu rasta ez bawer dikim eger ku şaş nebe tu rasta Resul Altınok jî bûyî li Sûriyeyê eger ku ez şaş nekim. Li wir tev li têkiliyê we çawa bû? Yani hûn hevdu axifîn em bêjin rewşa wî çawa bû? Resul min li Ankarê nas dikir. Ha berê nas dikir. Berê nas dikir. Yani berê min nas dikir. Lê hevalekî cemî hatû ji wan qetiye û wî got yani Resul wê derê ew ke girtiye filan. Ez tesadüfen çûm wê malê ew Osman li wê derê Osman çend hevalê xwe li wê derê hûn em tesadüfen çûm wê malê Resul Resul wê ye xebera me tune Resul jî hat wê derê rûnişt dûre firsendî me re got got li vira girtî me pasaporta me her tiştê me dest dane ser me xeber şand hevalan re me got li Şamê civinkê çêkin bipeyvin wan re. Şepê Tirkan û Kurdan tev PKK civinkê çê dikin pêşta înkar dikin dibêjin tişkî war tune dûra dibêjin. Karekî me yî hundirîn e. Wa eleqeder nake em çi dikin dikin. Belê. Yanê me zêde berxa nede rastî. Ew tevgerê wê derê kaniya ser biskin ne ew bigirtane yanê. Nekirin. Hukm biçine cem hikûmetê ew bikirina nekirin yani nekirin. Gotin karê hundirî ye. Wan jî xwe zêde neda ber. Dûra birine Îranê wê derê kuştine. Resul Yani belê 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 dema ez İstanbulê bûm heştî didira mamoste ji bo ku mijarê dibêjim. Ev pismamê wê me rastaya hatin ew jî qala Resul kir got deng û vengê Resul tune em dikar nekar nizanim ku dere maye miriye min got wela nizanim. E piştî yani ev bûyere çêbû. Li vir Tiştekî balkêş Selîm Çirîqe dibêje ev tiştekî balkêş e. Ev dibêje ku dema ku yekemîn kuştina PKK û Celal Aydin eger ku me ser wê bisekira eger ku me hember wê bisekira heta wê ev çiqas hat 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 PKK kuştin wala yek nedihate kuştin. Me li wir xeta kir, şaşî kir, me li Celal Aydin, li hember Celal, kuştina Celal Aydin me nesekirî. Ev tiştekî balkêş e loma min pirsî. Ê piştî Celal Aydin ha dawî nehat. Yani Ferîd Uzun nizam heya kê heya kê gelek kes hat kuştin. Hemû welatperez hemû welatperez bû şoreşvan bû çi dibe bila bibe welatperez bû şoreşvan bû. Mixabin, mixabin em hatin vê rojê. Ê vê rojê rewşa me wisa ye. Em her tişt ber çavan e. Mamoste ez dixwazim pirsa te yani gotina te dawî çi ye? Me re gotina xwe dawî bibêje ji ber ku bernama me êdî wexta me jî hat eger ku gotina te dawî kir. Ha li vir min xwe bîr kir pirtûka tekî din jî heye mamoste. Pirtûka tekî din jî heye. Pirtûkek din heye herî. Belê ev jî bi navê Bira hindik makale Tirkî Kurdî min nivîsîne. Navê xwe Va Kurdiye wê ye nivîsên min dibêjin. Ha nivîsên min. Va jî yê Tirkî ye. Sed şê sedin. Li wir de çi nivîsere? Çi nivîsere? Li li wir de çi nivîsê we hene? Nivîsê çi nivîsere? Çi nivîsene? Mesela Şêx Said heye. Ho belê. Cigerxûn heye. Piştî wê Yani wek makale te, makale te. Makale, belê, belê. Makale ne. Makale ne. Em rojekî rastî wî dibin. Ev li ku derê derketiye? Pirtûka te kî ca Name ne, nivîskarê vê ez ninim, ne ez im. Kesê ke name nivîsîne ew in yani. Jina min e, bavê min e, xwişk birayê min e, hevalê min e. 30 salî berê şiyandine vira li vira jî hatiye Sûriyê parastine kir kitab li derî ew kir. Yê name ne ya name name ne nivîskarê wan ne ez im. Mamoste em vana ku em vana ku derê peyda bikin li kî de çapxane de çap bûne? Ez bigirim te keke ez bigirim te cem çapxane ew nakim li vira bikin cem min hene ez digirim te. Ez digirim Na ez dixwazim bila xwendevanê ku dixwaze bik bixwîne ji bo wela jî dibêjim. Yani wela çawa peyda bikin? Li vira vira me ew nekirin. Li welat min nivîsiye û me danî û cem Weqfa bi İsmail Beşikçi hindik pirtûkxana me danî. Vana ne pirtûke pêşin min danî. Va danî û dewna min hîn ew nekirine. Ev çapa li Hayîsî heta Stockholmê ev çapa dûrî tu dixwazî derkeve mamoste kêfa min bi rastî ev şiklê çapê na ez bêje heyfa vî pirtûkê heyfa vî pirtûkê yani ez eşkere bêjim yani eger ku rexne ez rexne bêjim yani heyfa vî pirtûkê li gor münasibiya xwe yani çapa xwe hinkî baş der neketiye ez nizanim yani tu çawa dibînî yani em bêjin yani şekle kapağa wî an jî nivîsê wî kapağı yan jî em bêjin yani hinkî li gor naveroka pirtûkê gor naveroka pirtûkê hinkî ne münasib bû yani ez ez nerê xwe bêjim. Ji bo wî min heyf anî û heyfa vê pirtûkê yani ez nizanim belkî jî ez şaş difikirim. Wele me li vire çap kir, ez jî wan tişta zêde nejiyatime, nizanim. Ama pirtûkxaneyê çawa xwest war çap kir, ez nizanim yani. Evkê nizanim. Belê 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 belê. Neyse ez wan dikanim bînim te. Lê evkê dawiyê kekê em dikanim bibêjin ki yekîtiya me ancak me xilas dike. Gerê em zimanê xwe jî biparêzin, ziman. Dîrega nîrenge her tiştî ye, gelek tişt e yan jî. Yanê dibêjin dîrok, welat, nizam rûyê îqtisadî û şekil û ziman wê navana yekem ew e ki netew tînî meydanê. Yanê îbrîşima yan jî îpega ew ke dûritinê hev netewîtî dûrî hev re dûrî hev re kelinî tînî cem hev. Li Kurdistana Başûr salan e li wê derê du hêz hene, Yekîtî û KDP, nikarin bên ba hev. Pêşmerge nikarin bikin yek. Li Kurdistana Başûr Rojava disan war. Em bibêjin grûbek li wê derê şer daye, grûbê din nikanî here alîkariyê. Wan nahîlin, ewk nakin. Yanê boy me handikapek mezin e, dijmintiye mezin ew e zaten. Gerê Kurd bikarin yekîtiya xwe pêk bînin. Him parçeyê xwe de him seranserê Kurdistanê a ke ewik jor yanê komîte kewî bikanî problemê wana rexne bike, aqil bidiyê, ewik bike, bide naskirin derva yanê him her parçe nav xwe de yekîtî lazim e, him jî ser parçeyan re yanê çar parçeyan temsîla çar parçeyan bike yekîtîk lazim e. Gerê wê wê pêk bîne. Kurd wê ne pêk neynin Yani ev tune, netice tune. Netice tune, serkeftin tune. Serkeftin tune. Merî axtê ki dîrokê dixwînî rastî yani ta Kürt Tealî Cemiyetê heta wê demê va tiştana hatine peyvandin cardin şiva tande şiva çûye cardin em nû ve dest pê kirin. Ta wê demê de van tiştana hatine peyvandin hatine ew kirin. Yani me nekaniye. Ya jî em dikarin bibêjin Ta zû va bo yekîtiyê hin tişt hatine gotin ama lê Kurdan ev yekîtiya xwe pêk neniye. Maalesef nekaniye pêk bînî. Em bo yekê spas dikin bo emekê we keda we spas dikin êvar baş em bibêjin. Mamoste ez gelek spas dikim ji bo beşdariya te yani ez bawer dikim temaşevan hêja jî di gotina te de gelek mesajê baş girtin giring girtin. Dîsa ji te re spas dikim. Ez bawer dikim carekî din em dîsa tên tên ba hev. Dîsa em ji ev fikrê te re yanî îstîfade dikin. Dîsa jî em nerê te baş nerê te giring em dîsa gudar dibin. Spas. Xweşê de bimîne. Êvar baş. Êvar baş. Gudar hêja Sebaşevan hêja dîsa hatin bernameyek dawiya bernameyê çawa ki hûn gudarî kirin mêvanê me bi rêz kek Kazim bi rastî mesajên gelek giring dan. Dawiya dawiyê de ev jî çawa ku hûn guhdarî kir gelek tişt jiyaye. Ser û bin jiyarekî ser û bin jiyarekî tijî jiyarekî gelek tijî û bûye xwedê tecrübe. Li bola wê me banga wî kir lê dawiya dawiyê de me pirsê giring jê re pirsî me got îro rewşa Kurdistan çawa ye, rewşa Kurdan çawa ye û tu çi dibêjî. Bêguman Kek Kazim jî çawa ku hûn guhdarî kir got yekitî. An yekîtî an yekîtî. Heta ku Kurd ne yek bin nikarin çareser bin. Ey rast e. Bê yekîtî rast bê qet riyakî me rêyakî me tune çarekî me tune. Ji bo wê ji bo wê ji bo helwesta netewî ev ji ji bo wê ji helwesta netewî pêwîst e. Em bawer dikin bi helwesta netewî ki em hemû dixwazin rojkî wê em pêk bînin li ew heviya me yekîtî em ê pêk bînin li hember hemû lêstik û hemû xayîniyan hemû bêxêran em tiştê ku tê xwestin em ê çêbikin. Bi wê daxwaziyê heta carekî din bi mijarekî nû bi mêvanekî nû em dîsa li we re ne xweşiyê de bimînin. Êvar baş.